ویسی دمیر doğru haber. Kırkırna Gazze و سه مهن پیروز. ji heftê cotmeha hereketa tofana Aqsayê Hetayî ro 15 meh derbas bû. Rejima Siyonîst ji bêdengî û kortiya dinyayê cesaretê digire û li şerîda Gazzeê qirkirin û qetliaman pêktîne. Her ku diçe ev qirkirin û qetliaman zêde dibin. Li gelek herêm û welatên dinyayê meş û protesto li dijî êrişên rejima îşgalê hatin rastkirin. Bi bernameyên cûr bi cûr destek ji Gazze û Filîstînê re hat dayîn. Lê aniha êdî ev destek û piştgiriyên ji xelkê Filîstînê re weka berê nayê dayîn. Êdî di medyayê de nayê axivandin û nakeve rojevê. Di hefteyek dawîn de li Gazzeê qetliam û sivîlên ku ji birçîbûnê canê xwe ji dest didin, kesên ji sermayê wefat dikin zêde dibin. Xeberek a müsbet û xweş ew e ku ekîba sihetê ya Weqfa Yetîman a ku ji doktoran pêktê çû Gazzeê û dest bi emeliyatan kir. Rêxistina terorê ya İsraîlê ji heftê cotmehê vir ve her roj zêdetir qetliaman dike, îşgala xwe berfireh dike. Bi vê yekê projeya xwe ya fikr û ramanên emperyalîst û siyonîst de tetbîq kirin. Lê ti kes li dijî vê plan û projeyê dernakeve. Xelkê Gazzeê beten serê xwe tê hiştin. Tiştê ku min fehm nekiriye ku ev 14-15 mehin li coğrafya me her bûyer û hewadîsên diqewmin geşedanek de ma pêktê ji rêxistina terorê ya İsraîlê re bikêrtê. Fêde ji wî re ye. Rejima Siyonîst îşgala xwe zêdetir berfireh dike. Digel li Gazzeê qetliam û qirkirin heye bi rojevên din Gazze têjbîr kirin. Geşedanên li Sûriyê qewmî neket rojeva ewil. Hema paşê vê carê pêvajoya çareseriyê li ser masayê hejiya. Kesên ku bi planan nizanin qoxlayan ji xwe re dikin hedef û çareseriyan jî bi van xizmetkarên xwe dibînin. Yan jî ji bo vê yekê hewla çareseriyê didin. Lê plan û proje gelek mezin e, cîhanî û kûrewî ye. Divê em vê planê bibînin. Li ser ekranê jî li ser vê yekê tê axaftin. Li ser ekranan tiştên ku tên axaftin em dibêjin qey rastin. Lê bi qestî van axaftin û xeberdanan dikin. Plan û projeyan tînin rojevê. Xwedê hiş û aqil bide we. Piştî şerîda Gazze, şerîaya Rojava, Lübnan û Sûriyê, Amerîka û İngiltere ku bi hevsarê rejima Siyonîst girtiye, vê carê Yemen ji xwe re kirin hedef û armanc. Hewlê didin ku xelkê qehreman û egîd ê Yemenê ji xwe re bikin hedef, wan berteraf bikin. Yanî kî ji rêxistina terorê ya İsraîlê re tehdît e, hewlê didin wan ji holê rakin. Belê rewş ew qas xirab e. Tam di vê demê de sê mehên pîroz ên ku Cenabê Pêxember dibêje, ya Rabbî Receb û Şeعبانê ji bo me bike bin barek û me bigihîjîne Remezanê dest pê dike. Roja pênşemiyê qendîla Regaîbê dest pê dike û em ê îdraq bikin. Em gîhaştin vê îklîma meneviyata pîroz. Lê ji ber êş û janan, derd û kulan haya me ji vê yekê tune ye. Mixabin em vê kelecanê najîn. Haya me ji vê heyecanê tune ye. Ev êş û janan îznê nade me ku em vê meneviyatê bijîn. Piştî qirkirina Gazzeê dibe du car ku em sê mehên pîroz îdraq dikin. Sala çûyên jî dîsa em bi huzn û xemgîn bûn. Ji ber qirkirina li Gazzeê tê kirin, me kêfxweşiya sê mehên pîroz zêde îdraq nekir. Ev qatilan heraman guhdar nakin. Qetliamên ku li ser zarok û pîrekan tên kirin, nexema wan e. Lê divê em muhesebeya umrê xwe yê çûyîn bikin. Da ku em haziriyê ji roja hesabdayînê re bikin. Divê em vê pirsê ji xwe bikin. Gelo dema Gazze dişewte em çi dikin? Xulasa, ez hêvî dikim ku ev sê mehên pîroz û şevên muqeddes di hundirê xwe de dihebînin bibe sebeba yekîtî û wehdeta ummetê û bibe wesîleya azadî, xelasî û rizgariya Gazze û hemû coğrafya me bi silav û duayan.